çapemeniya Rêzdar Hêja em wek şandeya ji Bakurê Kurdistan yên Tirkiye dayikên aşîtiyê rojnamevan endamên partiyên siyasî Bakurê Kurdistan û Tirkiye hevserokê partiyên yên demê û hemî PKK'ya heyeta xwe em geştine herema Başûrê Kurdistanê ji bo maziwan û pêşwaziya endamên rayedarên herema Kurdistanê em spasdar û minnetdar in. Em ji bo ku em şahdiya rojekî girîng û dîrokî bikin em hatin Kurdistanê sibê em ê bi hevûdûra şahdiya vê roja dîrokî bikin. Do bangawaziya Birêz Öcalan bi vîdyoyê ji bo merasîma çekdanînê em hatin hemî PKK'ên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye em hatin îro geştin herema Başûrê Kurdistanê hem bangawaziya zindiya vîdyoy dîmen o naveroka wê o sibê jî merasîma çekdayînê ji bo pêvajoya aşîtiyê ku bi ser bikeve bi pêş bikeve do ji alî Birêz Öcalan ve gavekî girîng yên dîrokî hata dayîn. Sibê jî wek piştevaniyekî mezin ve piştgiriyekî dîrokî wê pekekê merasîmekî çekdayînê ji cîhanê ra ji heremê ra parve bike. Belê em zanin merasîma çekdayînê ne tenê dawîbûna encambûna pirsgirêka çareserkirina mesela Kurd e. Çekdanîn ew merasîma sibê ku em şahdiya wê bikin destpêke ji bo aşîtiyekî birûmet û ji bo çareserkirina Tirkiye Bakurê Kurdistan û heremê. Em zanin heger ev mesele li ser esasên li ser bingeha çareseriyê li ser bingeha demokrasiyê ya hukûqê ya mirovahiyê were çareserkirin wê ev mesele li çar aliyê Kurdistanê li rojhelata navîn û li cîhanê jî bi deryekî aşîtiyê deryekî xêrê wê veke. Rêzdar Öcalan bi înisiyatîfekî mezin derî ji bo aşîtiyê diveke o di heman wextê de PKK gav ji bo bangawaziya Birêz Öcalan davêje. Lê em zanin çareserkirina pirsgirêka Kurd yek alî nîne. Sibê şûn da hemî jî ku em jî şahdiya wê bikin hemî Kurdistan gelê Kurdistanê yên Tirkiye û cîhanê jî ku şahdiya wê bike êdî ew e ku em dikevine qonaxekî ku tu kes nikare xwe jê paş ve bikişîne. Ji bo çareserkirinê ji bo çareserkirina birûmet û pêvajoyekî ku bi ser bikeve em dikarin bêjin êdî tîr ji kevanê derketiye. Bar sermilê civakê ye. Sermilê civaka Kurdistanê ye. Sermilê siyaseta demokratîk ye. Em hêvîdarin weke PKK'ên xwe şandeyên xwe ku bi taybetî gelê Kurdistanê hemî sazî û PKK'ên xwe dînamîkên xwe wê vî barî ji bo çareserkirinê ji bo aşîtiyê wê vî barî hilgire sermilê xwe. O em li vê derê jî li herema Kurdistanê jî bang li rayedarên Tirkiye hikûmeta Tirkiye dewleta Tirkiye jî dikin piştî bangawaziya do û piştî merasîma sibê êdî bar dikeve ser PKK'ên gelên Tirkiye jî. Aşîtî êdî barê û berpirsiyarê aşîtiyê û çareserkirinê dikeve ser milê gelên Tirkiye û gelên Kurdistanê. Em hêvîdarin wê bi ser bikeve ji ber ku em bihêvîne îro cîhan herem Kurdistan û Tirkiye bi hemî awayî mil dide vê pêvajoyê piştgirî û piştevanî dide vê pêvajoyê. Em hêvîdarin bi vî berpirsiyarî wê ev pêvajoya dîrokî ya sed sale ku êdî hemî gelên Kurd ji heft salê heta heftê salê daxwaziya aşîtiyekî birûmet û çareserkirina demokratîk dike wê bikeve bibe encamê wê ev encam bi aşîtiyê taşîdar bibe. Em vêga bi şandeya xwe em ê ber hewlêrê ve biçin û em ê sibê şahdiya merasîmekî dîrokî dikin. Ji bo hatina weşî em gelekî spas dikin. Sağ olun.
خشک و برایت برومت میواند قدرگیران بناو حرم کردستان ام جدل و جان پیروزبایی و دکین پیروزبایی حرم ازن بود دایکت آشتیه دایکت آشتیه کردستان الحرم کردستان ده گلک دوستت خوبینن ده گلک نزیکت خوبینن ده گلک دایکا بینن کو درجایی دیرو که خم خارینه روندک رشتینه جبهنده که روژه که ملت مب آشتی و بسر بلندی بجید جبر هنده هنگل مالا خوانه هنگل گل بخیر هاتن ایر مالا ویا حرم کردستان مالا و همیایا سرکردایتیا بلندا سیاسی حرم کردستان جناب سروک بارزانی جناب سروک حرم کردستان رزدار نیچیروان بارزانی گلک آلین حکومی و آلین جواکین حرم کردستان گلک ببایخ و گلک بگرنگی و انتظار سرکفتنا پروسه آشتیه هیا حرم کردستان شانازی که مزند کرد ام گلک جیه شانازی بومل حرم کردستان که ایکم پنگا و سرکفتنا پروسه آشتیه لحرم کردستان برود چید ام جدل سپاسیا دولت ترکی دکین سپاسیا برز اوجلان دکین سپاسیا وفد امرالی دکین سپاسیا و هموا دکین که حرم کردستان هاتی حل بجاردن بو هنده پنگا و آشتی پنگا و سرکفتن پروسه آشتی الحرم کردستان دست ببکد هر وکی هر جار ام دو پاد دکین که حرم کردستان ده هاریکارا که جدی سرکفتن پروسه آشتی بید چه بکه و سرملد ما هم حاضرین و ده همیشیانت خو صرف کین بونده که اف پروسه سرکوید آشتی و پیگ جیان دور زمانتا آن گرانتیا جیانکا برومتا بو همی گلد دوره جبر هنده امجاره که دی جدل بخیر هاتن آوه دکین و اف پنگاوا که دی صبای بروید چید الحرم کردستان پنگاوا که دیروکیه ام همی دا خواست دکین بو سرکفتن آوه و ام همی ده همی توانایت خو صرف کین بو هنده که اف پنگاوا سرکفتن بروید بچید و گلب خیراتن جاره که دی مالا هنگویه هم خیر بین سرسران و سرچاورات